Ev e fitirî 30 sal e em vî şolî dikeyn. Ev e deskê berî ye. Ev e ji xwe re baştir e. Nûke bû bivirî haliyen ev e ji wî baştir nîne. Yê me yê xumaliyê yê çiyayî ye. Destpêkê em spî dikeyn ji ber çi da toz nerabit. Lê vêca dest bi êxistinê keyn şolê. Darê beriyê heye, yê maziyê heye, yê me vê kurdî. Gelek cara enî îşkal bû me çê çêdibin ke memnûî kêm bit, naê çiyayê birîna wî ya bi zehmet e. Sîkê bi xwe de di bazarê jî de gelek hebûn kesîka me sîka heda de kes nemaye kêm gelek gelek kêm bê diman çinkî pêşekê piçekê yê bi zehmet e. Piştî em ji rendeşê karebê xilas bîn dêzin parekeyn berdestî dane birîndar bit da helî bit hemî. Piştî hîngê dê bivirê xwe êxînê û dê qutîn. Da mazbît bit wextê şûr pê dikin da dest bivir bi xwe xwe jê bernedet. Me mera hey, me dasa hey, me taverkê hey, me maholê hey. Ev xwe haliyen bi gavkê mahol û ev tişte tên cahiz ji derve. Çinkî heke dibêjin erzantir e. Rast e karê destî me yê xwe malî baştir e û şirîntir e jî bes çi ye kêm serfiya da ser û telebî ser ya kêm e. Bes haliyen das dasa duhikê ya kurdî ye Baştirîn dase nîne. Bedîlê wê sê nîye bes her xelk pitir ya kurdî dixwazin. Ev e bistken, ev e tîrok e, ev e baştirîn tîrok in, tu rast in, darê tu wan bi xwe naxwar bin û ev e xomalî ne, yanî em çê dikeyn. Wekî hîn bînin ev dare her berrî maz ye, bo tavirkî me çêkir. Darê xwe malî ye yê çiyayî ye, şikestinayî bi zehmet e, xwarbûnayî naxwar bi zî bi zî û yê kurttir e teb'an bo tavirkî ye, vêt yê kurt bit, yê dirêj naçêbit. Piştî me birî û spî kirî û pirandeşî me çêkirî û me helî kirî, vê ca wextê hindê hat ku em qutîn. Û wekî dî darê me darê berîmaz ye. Pitir xelk hez ji darê berîmazê dikin ke qaîmtir e û hindek kesê heyîn jî nevên ev pîşe hemo bimirit, hema her divên wî bi kar bînin. Bes tu du saeta xilas nakey. Ev e mera kolanê ye. Ev e jî her xwe malî ye. Ev e felle çê dikin, fellê çeqel a. Ve jî metirke ye. Metirke em bi xwe çê dikeyn. Kurdewarî ye. Destî bi xwe jî em çê dikeyn. Ca ev e pê ye. Te divêt ev pê ye. Te divêt tu ne ev pê ye bî. Dê bi xwe zivirînî, dike pê dî. Her du pêwa dirist e.